Şer, qetil, ferman. Ev xeberana gelek cara ber çavê me dikevin dema em dest pê dikin dîroka miletê xwe lêkolîn bikin. Gelek belgên dîroka me bi xûnê, zilm û zorê mewcî ne. Xemgîn e lê ew rastî ye, çiqas çetinî be mêze kinî em borcdar in bala xwe bidin ser wan belgê dîrokê wekî neyne bîrkirinê. Ev çaxê we bexêr be, hûn temaşe dikin belgê dîrokê. Şerê Erenza Şêxa, berxwedana Mîrzikê Zaza. Derheqa Mîrzikê Zaza de me gelek cara bîstiye piştî serhatiya, çîroka, strana. Kîjan bi goveka ve hatine xweykirinê û derbazî silsileta kirinê. Taybet straneka eyan, strana dengbêjê nemir Karapêtê Xaço kîjan gîhandiye gudarvanê xwe di dema dewleta Şêwrê. Em egîtiya wî mêrxasî bîr nakin û em dicadînin bala xwe bidine ser qehremantiya wî egîtî. Telebextiyê re malûmetiyê zargotinê û nivîskî de tine kîngê rêvebirtiya êlê gîşe malbeta Mîrzikê Zaza her tenê eyan e wekî Mîrze ne ewledê Zaza ye. Mîrze ewledê birê Zaza ye, navê bavê Mîrze Hesen bûye. Axên der dorê wek mala Zoro Axa, mala Çelikê tên Ridwanê wekî axakî nû lev bijbêrin û wek axê êlê eyan kin. Wê demê çar ewledê Zaza axayê bûne. Rast e di dîrokê de tune wek nivîskî tune lê têxanê wekî ewledê Zaza axa ne jêhatî ne zîrek bûne, ji bo wê maniyê jî axatiyê didine Mîrzîk. Mîrzîk xaxa xortekî serwext jêhatî temenê wî 19 20 salî bûye û dema axatî dikeve destê Mîrzîk hakim dike yekî virşûnda lê nav bikin wek Mîrzîkê Zaza. Ew xwexa ji êla Xalta bûye. Wan dema êla Xalta li dora Sêrtê, Batmanê, derdorê Qultelanê bi şêriyê jî tine. Ew herêma hetanê destpêka qurna nonzda jî herêmeka êziya ya herî mezin û xurt bûye. Axên êziya hertim li wira xurt bûne û serbest bûne. Şadekiya bihêzbûn û mezinbûna wê herêma Xalta isa jî ew e ku ji heft tawsên êziya Yek ya Xalta bûye. Ew taws isa jî hatiye navkirinê tawsa welatê Xalta. Mîrzikê Zaza û Ridwan kesek û warek kîjan bê hevdu nabe. Heger em behsa Mîrzikê Zaza dikin em ase navê Ridwanê bîr tînin. Wî teherî jî heger em behsa Ridwanê dikin navê egîtiya Mîrzikê Zaza tê bîra me. Ridwan dikeve ser axa Tirkiye niha li nêzî Senteqa Sêrtê. Li wir destpêka qurna nonzê de hemlû jîtine Êziya, di nava Êziya de jî êsta jî Ermenî û Aşûrî jîtine. Wê demê Ridwan bajar bûye merkeza qezê. Tek li qeza Ridwanê de 111 gund hebûne. Bajarê Ridwanê li ber kenarê çem e. Çem re dibêjin Çemê Ridwanê, kîjan diçe digije milê Dîcleyê. Li nava bajêr ve tê xanê ku ew cîkê rind û xweş hatiye avakirinê. Nêzîkê Ridwanê pira aviskê û kevirê qul in. Berê de riya bazirganiya wir ve derbas bûye. Ridwan jî sûka wê ye mezin hebûye û merkezê bazirganiya wê herêma eyan bûye. Arxeolog û dîplomatê Îngilîz Yê bi nav û deng Layard dema nîveka sedsala nonzdan li Ridwanê dibe mêvan û va dinivîse, Ridwan bajar tê hespandinê, ji bo wê cîkî mezin ava bûye. Li wê herêmê de xweyê sûkeka pir girîng e û wek navenda qezê tê naskirinê. Tê de 800 avayê ne ewqas civan hebûne. Bajar li kenarê çemekî mezin bûye. Kîjan pênc şeş kîlometre wêdatir digije milê Tîgrîsê, Dîcleyê. Binaliyên Ridwanê xêncî sed malê Ermeniyan, 40 50 malê Yaqûbî Kildanî yê din Êzdî ne. Wî wextî xayî û hukimdariya wê herêma Ridwanê Mîrzikê Zaza bûye. Mîrzikê Zaza axatî kiriye û gelek malûmetiyên tevgirêdanê Ridwanê dest pê dikin û têna tê wekilandinê navê Mîrzikê Zaza wek mesele ev ê. Serwêrtiya Mîrzikê Zaza li ser xelqê Ridwanê, Ermeniya, Êziyan û Aşûriya bûye. Ewî bi meclîsa rîspiyan serwêrtiya li wê êla giran kiriye. Meclîsê de nûnerên Ermeniyan, Êziyan û Aşûriyan bi mafê xwe ve wek hev cî digirtin. Bi şadekiya Layert, Mîrzikê Zaza ji aliyê êla xwe ve hezkirî bûye. Wek nîşana qedir û dostaniyê wî li Ridwanê Ermeniya re dêrek ava kiribû. Dema Layêr dereqa wê kirina helalî dilpakî de dinivîse, bi heybeteka mezin ser de zêde dike û dibêje, Dêr li pala girekî bû. Li ser gir jî qesra Ridwanê. Ew dêra ji aliyê Mîrze Axayê Mezin ê Êzidiyan ve ji bo xaçparêzên Ermenî hatiye çêkirinê. Ew nimûneyeka xweş û balkêş e. Ku şaristana pêşdaçûyî bibînin, evdên ji ol û miletên cuda çawa bi tifaq û aza bi hev re dijîn. Xêncî arxeolog û dîplomatê Îngilîz bi nav û deng Layard, kêjan me behsa kêjanî di programa Belgê Dîro de yê derbasbûyî de kiribû û xêncî vê nivîsara pêşgotî hêja me anî, esa jê derheqa Mîrzîkê Zaza, derheqa Warê Ridwanê di nava çavkaniyê lêkolîna dîroka Ermeniyê de gelek car hatiye nivîsarê. Di wê demê li Sêrtê li Ridwanê mîrek rûdinişt, yekî bi navê Êzdî, kesekî serbixwe. Ew bi xemxurî û dilovanî li hemû Ermenî, Aşûrî û Êziyan ku bin hukmê wî de bû, xayî derdiket. Mîrzik mêrxas bû, bi xeyset rem. Gelek evdên ji nîrên bindestiyê, zor û zilmê direviyan, dihatin li bar Mîrzîk star dibûn. Bi wî sedemê qeza bi binaliya pirtir dibû û hêztir dibû. Gişk jê re dibûne pişt û stiriyê çavê der doran. Çawa me pêk anî wekî Êziya, Ermeniya, Aşûriya li Ridwanê bi tifaq, bi dostanî tevê ev du jî tine. Kêleka Ridwanê îsa jî eşîrên gelek milete hebûne, wek mesele eşîra bi rêvebirtiya Dewrêş Nebî kîjan bi xwe Kurd bûne. Malûmetiyên dîrokê xuya dikin wekî orta Dewrêş Nebî û Mîrzîkê Zaza pir xweş bûye, heger dibêjin car carna ew na hetanî kirîvê hevî xûnê bûne jî. Lê telebextiya re ewê dostaniyê jî wek gelek carek carên mayîn dirêj nekişand. Piştî qelandina gundê Dela vî navê bîra xwe de xwe kin temaşevanê me em ê di programê xwe de vegerin ser qelandina gundên Dela kîjan dijmin anî serê gundên Êziya û hemû bi şûr re derbas kirin. Heyne ser piştî qelandina gundê Dela dijmin dibîne wekî Êzidî nehatine şikênandinê û vê carê cihê xwe şêwir dikin. Dewrêş Nebî cihê xwe şêwir dike hecûmî ser Ridwanê bike. Wekî Ridwan bê şikênandinê, şikênandina Ridwanê şikênandina welatê Xalta ye. Welatê Xalta jî hemîka wextê ket seranserê Êzidiya Êzidîxanê wê bê sis be, qudûm bikeve bê şikênandinê. Lê çi hecûmî ser Ridwanê ke? Ne ku Mîrzikê Zazayî Êzidî dostê Dewrêş Nebî ye, Kirîvî hevî xûnê ne, ortan xweş e, dercînarê nevêjin Dewrêş Nebî te çima hecûmî ser Ridwanê kir ne dostê te ye û te çima êziyê bêsûc hemû ferman serê wan rakirin. Manî lazim e. Lê dirêj nakişine. Piştî demekî difikirin, difikirin û ew maniyê divînin bi çi maniyê hecûmê ser êziya bikin. Çendek pey komkuja herd gundên delan re mala Dewrêş Nebî çend qantira dide ber du sê feqeyê xwe dişîne li cem Mîrzikê Zaza ku wan re bi deynî çend bar arvan bişîne. Mîrzîk merema şandina feqîyan tê derdixe, mirovên xwe wan re datîne, dişîne gundê cînar ku barên wan dagirin û paş de verêkin. Dispîre mirovên xwe ku wana bê qeziya paş de bişînin. Lê feqe nagihîne cî, riya vegerê de yan li cem êziya hersêk jî têne kuştinê. Kê ew kuştine ne eyan e. Dijwar ne mirov tê derxe ku kuştina feqa de girêfûtk û pirsên tarî hene. Bawerî heye dibe êziya jî feqî kuştibe yan em nikarin bêjin wekî êziya feqî nekuşte. Sed selefî di dîrokê de tune fakteka wisa ku bêjin filan kes feqe kuştine yan bêwan kesê. Lê dibe êziya kuştibe em çima wê mecalê ji dest berdin diqewime dewletê yan mala dewrêş nebî ew hemû tişt çêkirîne wekî qesika feqa bikujin û sûc bavêjine ser êziya. Ber ku zanibûn wekî teze ferman wana ser gundê Dela rakiriye. Êzdî hemû bi şûr ve derbas kirine. Fermaneka giran li Êzdîxanê rakirine û dijminatî hilbet ketiye navbera wan herd mileta Êzdiya yan Kurda ketiye navbera wan û ew kîn kîn layê gur e agirê kînê layê gur dişixule çawa feqasa dikarin destewala bêhisanî bişîne mala Mîrzîkê Zaza Xwedêgiravî bi manya wekî arvan deynî bide hona. Heyne ser feqî hatine kuştinê kes nizane kê kuştiye lê cara xirazî di nava êziya de bûne. Bîn wî sûc bavêjin ser êziya em bêjin êzî feqî kuştine bi wê maniyê em hecûmî ser. Ridwanê bikin. Isa jî dikin. Dewrêş Nebî bi wê maniyê 30,000 esker dora xwe berev dike tê li Erenza Şêxa datîne dorpêçike wekî hicûmê serê Erenza Şêxa bike. Rindê digot, Edlayê, Erenza Şêxan bişewte bi dara tere. Erenza Xopan bişewte bi dara tere. Hesebê Cibo hatiye ji hêla Rimelê bi tevî şêxên ereban û eskeran. Ji vê mala stranê tê eyankirinê wekî eskerê giran û di nava wê eskerê giran de hin şêxên ereba, hin eskerê ereba hatine tevî wî 30 hezarî bûne. Lê deqekî. Heke em bîr bînin dema destpêka programê de me got wekî dilremtiya Mîrzikê Zaza gelek bûye ser dost û cînarê wî ya gelek ser bona kesê Ermenî kirîvê hevî xûnê bûne tevî gelek eşîrên Kurda wek eşîra Dewrêş Nebî. Lê dema Dewrêş Nebî hicûmê ser Ridwanê dike gelo ew dost ku bûn? Gelo çima tu kesî negot em herin piştgiriya dostê xwe bikin? Yan jî em çawa wek elexêrî herine wê ortê em neyên hev şer çêbe xelqê bêsûc bê qirkirinê. Na, telebextiyê re me cawê pirsê sala 2014 berçavê xwe dît me ve eyan bû. Hene ser dema hicûmkirinê hemû kes pişta xwe didine êla Mîrzikê Zaza. Di nava mala strana pêşgotî de navê kesek tê danîn, navê Hesebê Cibo. Hesebê Cibo kê bîye, çi miletî bîye eya nîne. Her tenê di nava malûmetiyên çavkaniyên Ermeniya de ew kes tê navkirinê wek hakimê Bota Mîr Mehmûd. Çi miletî bîye dîsa dubare dikim kesek ve eya nîne, her tenê eya ne wekî wê demê dema Qurna nonza da Mîrê Botan Bedirxan bûye, kîjan gelekî neheqî li Êziya kiriye. Lê em vegerin ser şerê Erenza Şêxa esker hat gorê dorê tom bû. Li gel û çavkaniya da hene wekî dibêje eskerê giran, îzbatiya wê xeberê eskerê giran heye. Çavkaniyên Ermeniya da wiha hatiye nivîsarê. Li wê herêmê dewrêşekî bi navê Nebî dima. Sala 1820 Ew êrîşa sefera teşkîl dike dijî êziyên Sêrtê, Ridwanê û Ermenya bi serkariya hakimê Botan Mîr Mehmûd bi 36,000 eskere ve. Ew eskerê giran tê li dora Erenza Şêxa digire. Erenza Şêxa gundekî êziya bûye, hemlû bineliyê wê ya şêx bûne, gelekî nêzîkê Ridwanê bûye. Gu ew qas nêzîkê hebû dema li Erenza Şêxa sîle diteqandin li Ridwanê dihate bihîstinê. Êzî tê derdixin Ku ew şera ya mirin û jiyanê ye. Heger qewata dewrêş nevî serkeve, kesek ji wana sax nahêle. Wê teva mîna gundiyên dela devê şûr re derbas ke. Ew jî fermaneka nû wê ser wan rake. Bi wî teherî hemû bi jin û zaro bi tevayê radibin, mîna merivekê radibin himberî êrîşkaran. Tevî êziyan isa jî xelqên xaçparêz radibin. Ji bo di warê dijîtiya olê de ewna jî di halê êziya de bûne. Dest bi berxwedaneka mezin dibe. Weke dê hezar evdên ne ewqas pak sîlehkirî derdikevin dijî 30,000 leşkerê şer hazir kirî. Bo qewimandina wî şerî gelek stran hatine gotinê lê di nav wan stranan de tenê bo qehremantiya Mîrzîk Zaza nayê gotinê. Wisa ji derheqa Keleşê Çelo, Yêganê Meyro, Keşîş Bolo, Gêncemê Gênco, Micoyê Mala Şêx Îsayê û gelekî mayîn hilay kes hene jî mêrxas hene di wî şerî de bona kijan başqe başqe çîrok, serhatê û stran hatine gotinê. Taybet derheqa serhatiya wan şera de yek hema ev e. Êrîşkara dora Erenzê digirin. Mîrzik li Ridwanê qesra xwe de bêsebr e. Nikare di cihê xwe de rûnê. Bedoyê birê wî li Erenzê nava şer dane. Gazî keşîşê Ermenî dike, keşîş tê ortê. Kitêba xwe ya pîroz Încîlê vedike û dixwîne. Sebir kin, keşîş divê. Niha dest bi şer nekin. Berê qulbê ber bi dijmin e. Hema we dest bi şer kir, dijminê we biqelîne. Heviyê bin hetanî roj vedigere. Dîna we lê be, heger teyreke spî hat li ser qubê danî, serbest rabin lêxin, serketin ya me ye. Got Mîrzîk pir bêsebir bibû. Li nav qesrê diçû û dihat, li aliyê Erenzê dinêrî. Tivingeka Bedoyê birayê wî hebû. Dengê wî jî got ecêb bilind bû. Gotim guhê xwe Mîrzîk dida ser. Gava dengê teqîna tivinga Bedo dihat, go Mîrzî digot, Bedoyî sax e, weksan e dijmin hilayê neketiye Erenzê. Bi gotina gotiya di pey demeka dirêj re. Dinihêrin teyreke spî hat li ser qubê danî. Îcar gor rabin, lêxin, serkeftin ya me ye. Dê hezar himberî 30 hezarî. Xêncî ku du cara ez dijmin lê zaftir bîye, isa jî dijmin tivdarek bûye, tivdarekê şer cewî hebîye. Çaxê Êzdî Ermenî divînin wekî nikan himber dijmin şerkin zoran îdî dere, hukum dikin wekî ji kela Ridwanê avê berî ser gundê Erenza Şêxa bidin. Gava avê ber didin hemû dibe herî çemûr û siyar nikarin bi nav de aza şer bikin, wê demê Êzdî bi wî terî ser dikevin û ji 30 hezarê hatî teke tuka dikarin ji mirinê bifilitin û birevin. Wî cureyî şerê Erenza Şêxa tê ser dawiya xwe bi serkeftina Êziya û Ermeniyan. Li vir kê bû dost, kê bû neyar, kê bû xêrxas, kê bû xêrnexas, ewa êdî hûn gerka cê xwe derj bikin. Ya me bû wekî em eyan bikin. Xatirê we.